Sara dema te xweş be. Yanî em ji wê yekê dest pê bikin yan jî ji wê pirsê em bêjin ev pêngava Kongra Star ya ku li bajarê Hesekê dest pê kiriye bi çi rengî ye? Plannameya wan çawa ye? Wê ev pêngav kengî bi dawî bibe? Belê Aras dema te hemû temaşevanên Rûnayî TV xweş be. Ji xwe pirsgirêka înternetê derket her ev mijara me ye jî. Ji xwe ev pêngavek ku hatiye destpêkirin ya Kongra Star an ku em bêjin Hereketa Jin dest pê kiriye li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê ji xwe berî çend roja jî daxuyanî hat dayîn fermî êdî dest bi xebatê xebatê xwe kirin. Ji xwe di derbarê wê de jî Em bêjin gelek kar û xebat tê meşandin. Bi taybet em bêjin jî ev meh meha tundiyê ye yanî tundiya li ser jin tê meşandin. Her wiha em bêjin jin rastî gelek êş zehmetî ango gelek zehmetiyên di riya Zihniyeta baviksalarî dibîne. Bi taybet em bêjin bi vê pêngavê de bi taybet vê salê de jî pêngavekî gelekî em bêjin guhertina pêngavê ango em bêjin guhertina kar û xebat gelek guhertin. Ji ber ev pêngav ji sala din cudatir e. Piştî roxandina rejîma Be'es neqebûlkirina ki di aliyê Hikûmeta veguhêz ji milê jin de heye. Ji bo jî bi destpêkirina vê pêngavê ji bo tundiya li ser jin di derbarê vê çalakiyê de ji bo ku bêtir ango em bêjin gelek çalakiyê ku çêdibin em nas bikin. Niha ew jî mêvanek bi me re amade ye ji bo ku ji me re Deteyê vên çalakiyê ango vê pêngavê bêtir nas bike. Ew mêvana me jî Leyla Hesen ew jî rêveberiya Komîta Perwerdeyê ya Kongra Star e. Mamse destpêkê dema te xweş be kerem ke vir. Destpêkê ev pêngava ku we dest pê kiriye pêngava gelekî Wateyê wê heye, bi taybet em dixwazin bi dirûşma wê, dirûşma wê çawa bû, pêngava we dest pê kiriye, çalakiyê wê çi ne, çawa guhartin wê çêbibe? Em jî destpêkê spasiya qenata me Ronahî dikin. Hiro derfet da me ji bo em vê mijarê bêtir li parve bikin. Bi rastî hiro mijarê em behsê bikin mijarekî herî girîng e. Mijarekî herî demê dibe sedema Hemî pirsgirêkên îro di nav civakê de bi pêş dikeve. Teban wek Kongra Star jî hemlekî cuda îsal dest pê kiriye. Ji bo em kanibên ji bo em kanibên bersîv li hember tiştên îro tê meşandin siyaseta tundiyê li ser bêtir civakê tê meşandin û bi taybet em zanin wek li ser jinê tê meşandin di bin dirûşmaya em ê bi hev re civakekî demokratîk Komînelê ji bo em kanibin tundiyê pêk bînin. Ji ber vê de jî yanê tiştekî herî wate ye. Demê civak ji civakbûna xwe dûr keve, ji wekhevî edelet di civakê de netê meşandin, hemî bi taybet ê bi xwe re her tiştekî jînê. Hiro em behsa vê tundiyê dikin, hew jî sedema newekheviyê di hundir nav civakê de bêtir jî di nav her cinsa de tê meşandin, dibe sedemekî pirsgirêkên hiro em ciyan dikin. Taban wek rêxistina me jin bêtir hemleyekî cuda me got hiro dest pê kirî di bi taybet di em zanên roja tundiyê rojekî herî bi êş e yemkîn lê li hember vê êşê em ê çawa bikin wek tevgera jin em ê çawa bersî bin ji bo em kanibin xwedî Li vê civakê derkevin, xwedî jinê derkevin, çareserî gerek e. Çareserî jî em kanibin di hundir hemleyê xwe de hiro me dest pê kirî wek perwerdeyên xweser ê hevalên mêr ji bo em kanibin bi hev re vê tiştî parve bikin, vê mijarê hiro dibê sedemî pirsgirêkê me yê her cinsa em kanibin bi hev re çareserîkê bibînin. Lê em dibin pirsgirêkekî di mabinê her cinsa de hiro sedemê hemî civakên hiro di hundir Sûriyê de ciyan dike ew di vir de ciyan dike rastî tundiyê jî tê. Ne bes di vir de di hemî jinên hir û di Sûriyê de ciyan dike li hember vê tundiyê û qirkirinê îrada jin tê kirin. Em bi taybet. Mijarên hir û em didin dest bêtir di vê perwerdena de ji bo em zabona malbetê nas bikin, ji bo em kanibin li hember vê pirsgirêkina bi zabona xwe çareseriyê bidin. Ya din jî em kanibin wateya tundiyê çi tundî çi bi xwe re tînê, ka em ê çawa çareser bikin. Li hember wê teasub hêr û tundî bi xwe re tînê, teasub newekhevî di mabînê her cinsa de tînê. Sê mijar girîng bi hev re tên parvekirin. Rastî me wek dewreyên me dest pê kiriye, yanê wek encamekî tê girtin, zihniyeta li hember vê tiştê tê xiyankirin. Çawa hevalên mêr jî li hember vê tiştê kanibin bersîv bin? We bal kişand ser vê mijarê jî, ez dixwazim vê jî bipirsim. Ji xwe we perwerdeyên em bêjin taybet ji bo mêra jî we dest pê kiribû di Di vê çalakiyê wê de ango em bijin rêza çalakiyê wê ku pêngava we dest pê kirî. Gelo nîqaşên wê ango em bêjin gelek guhertin veguhertin çawa ye, qebûlkirin çawa ye? Bi taybet em bêjin jî em di şoreşekî de şoreşa jin tê naskirin. Guhertin û veguhertina wê çawa ye? Em dixwazin vê nas bikin. Bi rastî di mijarê di nîqaşê de em bibîn em gihiştine armancekî serast na. Hîn bêtir zihniyeta her wiha qasa sal hatiye avakirin, bi taybet di şexsiyên her cinsa de hatiye avakirin, hîn wek neqebûlkirinekê bi taybet mijarên bêtir didin dest zewaca duyemîn, zewaca bi temenê biçûk, hev tiştna bêtir yanî em dibînin hîn wek neqebûlkirinek heye, bêtir naxwazin hev mijara bêtir bibe zabûnekê ji bo em kanibin li hember vê zewacê duyemîn ew zewacê bi temenê çûk biskinin. Lê di alîkê de jî di hina de jî qebûlkirin heye, serrastbînik heye dixwazin vê tiştê hêro li ser wan jî hatiye feridkirin. Em zanin siyasetekê li ser her cinsa hatiye feridkirin. Lê em ê bi hev re kanibin vê tiştê parve bikin. Bi rast em bibin wek tevlîbîna jin bêtir hîn negihiştine bêtir Wê qebîlkirina bi taybet di nav pêkehata de jî çand cuda hene. Çandên rola jin qebîl nakin, bêtir naxwazin jin gavine bêtir bi pêş de bavê. Hev jî dibe sedema pirsgirêkên hir û derdikeve. Lê em dibin em hêvî ne. Hev tiştina ê demekî de ji ber şoreşa me şoreşa guhartina hişmendiyê. Hişmendî jî şoreşekî herî zehmet e. Hir û heqasa sal hev hişmendiya hatiye pêşxistin. Lê şoreşek tekoşînekî me wek jin li hember vê hişmendiyê heye ji bo em kanibin guhartinekê çê bikin. Ez dixwazim vê jî bipirsim niha Pêngava ku we dest pê kirî çalakiyê we çi bûn yanî heta niha çalakiyê we tên derxistin nayên derxistin çawa ne bi çi rengî ne? Bi taybet niha wek me gotiye me dest bi perwerdeyên sê roja ê bo hevalên mêr kirine ê din jî semînerên werin di hundir komîna de bêtir em kanibin xwe bi civakê gînin hev jî komîn dibên hedef ji ber civakbîn di hundir komînê de ye em dixwazin civakên hir û di hundir komîna de jiyan dike bêtir Hew jî zelalibînek ji bo tundiyê bi wan re were parvekirin. A din jî panelên werin bidarxistin ji bo ser vê mijarê em çawa çareserîkê bibînin, çawa em kanibin rola jin hirû di nav siyaseta tê meşandin de, di distûrên tê meşandin de em ê çawa wek jinê rola xwe di vê distûrî de pêk bînin. Hev mijarnê ê wek panelê werin bidarxistin bêtir dixênê ji bo Aliyên mêr di ser asta bajarê Hesekê de ê ji aliyê mêr de were dayîn ji bo tundiyê. A din jî meşên werin bidarxistin ji bo hev jî vê mijarê. Çalakînî cuda ji hemî saziyên me hene, hemî tevgerên me hene. Çalakînî cuda cuda wek Hêlala me yê Zêrîn hemî hir û tevgerên dixwazin hew jî bi rengekî di alîn fenda, di alî fenda çawa kanibin dengê xwe Bi ciyanê gînin çawa dengê jinê hir û rastî zor û zehmetiyê tê kanibin dengê xwe bi ciyanê gînin hew jî di aliyê yimkên hunerê re hev tiştna bêtir yanê li ser em diskinin ge em kanibin vê çalakîna bêtir giraniyê pê din. Bi rastî mijarekî yanê. Em hetim êş ji dest dibînin. Ji bo em kanibin vê tiştî bêtir bi ser bixin tekoşînek gerek e. Em kanibin wekhevîkî di nav civakê de ava bikin. Wekhevî di her derekê de ji ber wekhevî tune bê bêtir pirsgirêkên hir û em ber çav re digirin bêtir em dibînin astengî hir û jin dibînê di zehmetiyê de derbas dike. Rast e yimkin siyaseta heye bandor dîsa li ser jinê dike, li ser nefsiyata jinê dike lê em ê bi hev re vê tiştî derbas bikin û bi yekbîna me em ê vê tiştî bi ser bixin. Gelekî spas. Em jî spasiya we dikin û silavê me ji hemî gelê me re heye û em bi hêvî ne hev çalakînê me bêtir em kanibin bersî bin û dirûşmeya hir û me dest pê kirî em kanibin bêtir civakekî komelelî em jin va vegerin ser çanda xwe ji ber civakbûn û civakekî vê exlaq û vê wekhevî bê nikanê ti cara gava bavê em bi hêvî ne em ê carekî din û em ne bi hêvî ne em ê pêk bînin em bi nû de komînelê xwe ava bikin û civakbîna komînelî ava bikin. Em spas. Ji xwe yanî wek mîvana me jî da xuyanîkirin gelek guhertin û veguhertinên ku li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî çêbûye ango em bêjin gelek kar û xebatê ku hatiye darxistin ji xwe pêngava ku hatibû destpêkirin ji bo ku guhertin û veguhertinên hişmendîn bên avakirin taybet di Sûriyekî nû de Nasnameya jin, hebûna jin, dengê jin û rengê jin were qebûlkirin. Bi vî rengî ango em bijin bi vî xebatî gelek xebat têne meşandin. Ango bi demên pêş de gelek çalakiyên cûr be cûr wek çandî û hunerî ango em bêjin semîner in, civîn in gelek çalakî têne darxistin. Di derbarê wê de ji bo ku guhertin û veguhertinekî bi giştî ser asta Sûrî Ango qebûlkirinekî ser asta Sûrî çêbibe. Di derbarê van pêngavane de me bi giştî tiştê ku hatibûn destpêkirin, tiştê ku girîng ango girîngiya wê hatibû bêtir girîngiya wê hatibû dayîn. Di derbarê vê pêngavê de me dikaribû bi vî rengî ji we û temaşevanan re ragihînin. Belê Aras. Belê. Gelekî spas ji bo te û mêvana te. Sara Hesen got we ev agahiyên hat derbarê vê pêngava Kongra Star bi me re parve kirin.